Mesûd ciwanekî hîn di buhara jiyana xwe de ye, lê ji demsalan tenê payîz para wî ye û dara jiyana xwe bi hêvî û xewnan şax şax xemilandibû û bi damarên dilê xwe ev hêvî mezin dikirin. Lê bayê narvînê hemî hêvî û xewnên wî pel pel hilweşand û dara wî ma darek ji bîr kirî di daristanek ziwa de. Guhdarên hêja û delal silav û rêz. Ez Emel Elî di xeleka me ya vê heftiyê de ji bernameya Azarên Şûndîwara Ez ê biçim şûn dîwarekî windayî û ez ê hewl bidim ku koşeyên tarî di jiyana ciwanekî de ronî bikim. Destpêkê em xêrhatine te dikin di bernameya me Azarên Şûn Dîwaran re. Serçavên xêr û silamet. Tu dikarî ji kerema xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidî naskirin? Navê min Mesûd Ehmed Omer. Temenê te çiqas e? Emrê min 35 sal. Ji kerema te tu dikarî biaxivî ser êş û zehmetiyê ku tu dibînî di jiyana xwe de? Ev teqrîben 22 sal e nexweşiya sikerî min re û ev sê sal e halê gurçik mirçê bû. Sikerî jî û gurçik jî? Ha û çavê min jî. Ev jî her dika tadeyê çavê min kir. Mesûd ji kengî ve nexweşiya te dest pê kiriye? Xwedê nexweşiya min ez 13 salî bûm. Gê ez sefê heştê bûm. Ez çûma xane serî. Dadî xane serê gê tombêl nebûn. Meş bû em çûn û dihatin. Fetrekî min dî heme leşên bû li siz dibû heme her ez yani weke bêjê her demî teban bûm. Medresê min guh neda staz. Ez teban bûm her demî. Rojekî min jî min nedigote malê jî. Ez hingî mala bapîrî xwe bûm. Bavê min cida bûbû ez bavê xwe re nehatim. Ez li mala bapîrî xwe bûm ke rehmetiya pîrika min ew dibêje ana dibêje wala şev narazî. Şev narazî ez dibêjim têşî bibine cim textor. Elmuhim ez jî wextê çûm ez çûme cim textor ez çûme cim wîne Mona gî tehlîl ma tiştê wî nedigirtin û digot ê xwe halê cih de digola ev nexweşî bir. Gotim gola fiqre dem te ye. Şîryanî bixwe. Min şîryanî xwar ez bêhtir ketim. Nedizaniye nexweşiya. Nedizaniye nexweşiya min çi. Tehlîl ji min re nedigirt. Ez mam ez hingî teban bes çûme Qamişlo. Çûme Qamişlo min gote textorê Qamişlo ey gote mala romatîzm te. Hem dermanî xwe ez bêhtir ket. Ez zarok bûm bûm min xwe ber sikerî nedikir. Hingî dibû sikeriyan bilind dibû. Ez mam ta rojekê ez yani welê min hat ez bûma yê mirinê teqrîben. Destê xwe ji min şûşt. Wala rabû ez çûme ez çûme Dêrikê. Çûme Dêrikê hingî rehmetî textoreşî dîsa ez çûme cûm ne hazir. Ez çûme cûm Ebdilezîz. Wed'ê meyzan Got Xwedê ez zana sikerî jê dim. Bibin tehlîleke sikerî jê re bikin. Tehlîl ji min girtin derket sikeriya min aniza hingî 400 ne 500. Bilekî bilind bibû. Got min wala sikerî bêre. Rakin Qamişlo. Ez çûma Qamişlo ez du roj sê roja mama Qamişlo. Ez vegeram hatim. Ez hingî zarok bûm. Digotin min digotin hema parêza xwe bigire şîranî nexwe Tê baş bi tê sax bi tê vegerê şîrenî dîsa. Min biya wa kir, min got rast e ez çend rojekî daxwim ez ê baş bim. Min jî şîrenî qut kir, derman dane min û min derman îstîmal kirin dê vê heyvê heyva dîtir, dê vê heyvê heyva dîtir. Min dê hindayê sikeriyan dirêj rojekê min gote textor min got ma sikerî ji me herî. Textor nedigote min wê ez hingî zarok bûm textor nedigote min wê ji te naçê digote min na na şeş heyvekî wê ji te herî. Ez mam ji min neçû. Min neçû ez medreseyê me sefê heştê me. Rabûm medresa xwe kemila. Kemila xwe de elhamdulillah hingî dîsa fetrekî ji medresa xwe qut bû lê min min weke gotî alametê tazan. Hem heta sefên heye çûm. Me de de skerî te'dayên min kir. Te'dayên min kir min heşt sefên ez du sala çûm min derxist. Û gotê skerî têşim û zaroka jî. Xwe dest ma me wî wadeyî de rabûm me se gera. Me jê gera. Rabûm min heyata xwe tabiî bûra xwedî. Weke ey insan. Pişt ez vegeram hatim mala bavê xwe jî. Ez nemame ji mala bapîrê xwe. Min ji wan gera. Ez hatim şolê salekî di dua bavê te çavê. Bavê te Sikerî. Sikerî avê te çavê. Rabûm bi gozlek danî ez çûme cem textorê çava. Gozlek ji min re danî xwedê min heyata xwe tabiî. Me nezî mezinê malê bû û birayê min hemû kiçik jî bû. Rabû ez belişî min cinanî. Bavên pembû digirt, wan feqîr bû, bavên pembû girt, min pembû av da. Tu welê nexweş te arî bavê xwe dikir? Min welê nexweş, ma ez çi kim? Yanî min bi xwe ser xwe qebûl nedikir ez betal bûm û bavê min bişixulî. Tu yê mezin bî? Ez yê mezin bûm a. Xwedê bavê min elhemdulillah yanî ez havîna me pembû av dida, pembû me digirt me ji xwe re şînî diçand av dida û zistanê çi şixul hebe ez çûm. Bi xwe şixul nedayîkî. Xwedê elhemdulillah ez mam heyata xwe welê bûran. Bûran heta teqrîben emrê min bû 29 sal rabû ez zewicîm. Ez zewicîm ez heyata xwe ya zewacî de newefiqî. Elhum min û me pev nekir. Me pev nekir û ji min meztir jî bû. Ev teqrîben heft sal e ji min meztir bû. Yanî me pev nekir. Ew ji ew min berabû em ji hev qet bûn. Em ji hev qet bûn şolê fetrekî û hingî dibû wecihê min diwerimî. Wecihê min diwerimî cama digote min jî digot ma çi bela tê min digot wellahî nizanim. Qeş xewa ye. Ez dirazim ji wê. Nebê gurçikê min sekinî bû. Min nizanî. Ez mam şolê salekê ez çûme jim textora textora digot tiştek nîne. Digot adî ye yanî ev warmeha adî ye tiştek nîne. Ez mam heta rojekê dîsan pambû girtim ji xwe re. Şolê ev wextê salî bû. Bêhnam êvara ez rabûm bêhnam teng dibû. Min digot çi min digot okî eltîhabatên tişt nî bilê. Min ji dikire tune. Ez çûme Dêrikê cim textor. Dîsa çûme cim va textorê Dêrikê. Textor Ehmed got em got ne îxtîsasê min e. Got ne îxtîsasê min e here cim yê îxtîsasê yê gurçika. Elmuhim ez çûme cim yê gurçika got em got here here çar tehlîle bike. Min nizanîbû tehlîlê çi ne jî. Ne qey wî zanîbû ez çûm tehlîlê Min tehlîl girtin, min anîne jê re meyzan. Wala va qisûrkilî jî ber çêbû û kiriye feqre dem jî û sikerî jî min got sikerî berê de mir. Wala divê tu bikevî misteşfê. Ez ketime misteşfê de ez heft rojan mam misteşfa Qamişlo. Birayê min ma mire. Ew ma mire heft roja heşt rojan mane Qamişlo. Vegerane malê berê me de Şamê. Berê jî min tixtorê kîliyê. Ez çûm ber cumlê meyzan got wala kuşkê de sekinîne bo qisûrkil. Ê welhel û hel vediparêzî meyzên. Belkî îşalat nekevî ser mesî. Û ez hatim balê şolê heyvekê ez dîsa çûm, ez wê carê çûm ez heyvek ku hinekî maba misteşfa Esed Camî. Bi qasî mualece û fuhusa. Taliyê textorê kiliyê gote min got Xwedê tê xesîlê çêkî. Niha çêkê û çiqasî dî be her tê çê. Ez hatime malê ez mam heta bihay beliş yanî kes nebînî ne şev xew hebû ne roj xew hebû rabû got ez emelî ji te re çêkim diqet xesîlî çi emelî ji min re çêkir ewil gote min got hinek hene gurçikê bidine te heke gurçikê hinek hebin gurçikê bidine te tu zer'ê çêkî em emelî ji te re çênakin ji bo tu zer'ê çêkî nehrim gola kes nîne niha ji Min pirs nekir kesek te berayê ji te bike. Xwedê me pirs ji textora ke got got divê şeş heyva te bişû piştî şeş heyva nûkanî tu zer'ê çêkî. Xwedê vê ji hingê ve hingî ve ez ez xesîlê çêdikim heta niha isbu'ê du roj. Ê bi Xwedê ez ji weke veqa hevalê xwe. Ez jî dixwazim mesela hevalê min ez dibînim hevalê min hemû elhemdulillah zewicîn û zarokê wa çêbûn û malê wa çêbûn. Her keskî mesela mala wî çêbû û zarokê xwe xweyî dikê yanî ev tumuhatê min e jî. Ez jî dixwazim mesela sax bibim ez jî ji xwe re bizewicim û malek xweş mesela malek ji xwe re bikim. Ev weke gotî nexweşiya min bo aqilê tê pîşandin. Heta vêca ez mesela li ela û esa weke gotin ez zerah çêkim an derkem ji derve vêca weke gotin îmkaniyat jî nîn. Kêliyê zehmet te re derbas bûne? Erê bi xwedê derbas bûn. Mesela hinga ez zewicîm mesela neqeba min û ma dizanî neqeba zilam û pîrekê de ku nexweş bê mirin e. Ha xwedê ev lehzatê helê ser me re bûrîne û ez çi bêjim be te. Berxan. Ez ciya Mesûd e. Xwedê dilê min jî pê dişewite. Nexiriyê min e, yê mezin e. Û ti destê min naqedê. Û dinya serê me de xirabî. Û her keskî bila vî çolgê de çûn. Ma kê ma ez û bavê wî. Destê me naqedê. Hin dibê danin û hin dibê nedan. Vêca destê me de rihne. Hin tixtor dibêje danin û hin dibê nedanin. Dibêje sikerî zarokiya wî pê re çêbiye, kêr nayê. Û Xwedê pizmamê min û xwe nefsê wî li Cizîrê daniye. Wê wî dilê wî dibûrî, çavê wî tarî dibî. Ê hingî gavê diket bê hal û bê rih. Niho daniye elhemdillah zarokê wî keçika wî rabî gurçika xwe dagê. Gurçika xwe dagê niho baş e, Xwedê şifêr e. Tevî şixulê giran nake lê şifêr e ser trimbêla xwe ye baş e. Ê vê ce wextê ji me bê yangî ne ji me bê hege em bizanî ille wê ê danîn em ê jê re danî wela em nivîna ser çavê xwe bifiroşî. Elhemdullah şikir ji Xwedê re em dikarî. Hûn nadên ji ber ku hûn dizanin çara wê. Em nadanî em bê tixtor hind bê danin hind bê nedanin. Xwedê vê neqlê jî tixtor mehcûb min gotê yê gurçika ye. Xwedê ez û tinê bî. Min gotê min got tixtor guha. Min got ma niho. Ma ne ne hazir e ne di vê de ye. Yan gî tu an pê ji wî ve nebêjî û an lê bes tu bêjî ji min re bêjî ka kêr tê kêr nayê. Got belkî hina tixtorên dî gotiye bavê wî belkî kêr neyê. Ew ji min çêtir zane. Min got ez dibêje qasê dilê min pê ve belkî nê nexweyê bavê wî ne pê ve ye. Got min got ne vê xeberê nebêje. Got min kezeb dîtiye ez zanim ferqa kezebê nake. Got çi bab çi dê. Got niho ba dê digirî bêhna xwe fira dike lê bab nagirî hinavê wî de dimîne. Got niho tîne xesîlê. Got me ne derî ya wî têşî. Serî bêşî gêj bibe got banî me hemî tixtora dike. Got xwedê ez diçim. Got tixtor Ehmed tê. Got behsa di dostê gidî kir got tê. Got em hemî lê kom dibî. Ma kezeba te ne ew ye. Got ne xaltîkê vê xeberê nebêje. Gotim, Ku kezeba te ya wî ye jî. Ku çiqed lê te ser tarî. Ku belkî tu digirî bêhna te firat bi. Ku bêhna yî fira nabe. Ku vê xeberê nebêje. Ku belkî heye tixtor na gotiye gê gotiye nexwe kêr nayê. Ha Xwedê wê mayî welî vêca ka hêviyê me Xwedayê me ye. Ka vî Xwedayî çi his kiriye? Tu zehmetiyê dibînî di xwedîkirina wî? Ki zehmetiyê. Sêdanî wî xwarina wî hêgike 150 gram goşt e. Ne patatekê dixwe, ne bacangê dixwe, ne mozgê dixwe. Heta niho me sêv jê re dikirîn. Niho êdî sêva ji me nehkiye. Min çû binê hêjîrê, min dêna xwe li dengê di hêjîrê paqij min tanî dikir destî de. Min tişwîş dikir desta de min digot bila bixwe. Ji wê jî me neîbiye. Tirî naxwe, jebej naxwe, petîx naxwe, tiştkî naxwe. Ma ji vê zehmetir heye? Em kilfetê malê li dane ber xwe kirrên dike zeba. Hege xiyar gî bixwe, hêgî gî bixwe, 150 gram goşt e û ne tiştê dî. Wela birincê dixwe, savarê naxwe, va tiştê dî naxwe. Ma zehmetir heye berxa min. De were însan û xort û tirtirek li vê dê rûne, xwarina wî ha qas kî firaqê de didanî ber. Û sifirî li vê dê nikare bi ser de bê. Ma ji vê zehmetir heye berxa. Heta tu bêjî kirrên di kezeba min, kezeba min dêşî. Ne rojge û ne dange û ne dubde û ne sê û ne. Ev sê sal û şeş heyv e çû. Ê ma wextê gurçi bihata danîn, careyek car bî. Ewî jî heyata xwe bidîta, ewî jî çavê xwe bigeranda keça camêrgî, zarokiya wî jî çêbiya, li ber bêhna wî biya. Qey ji wê xweştir hebî? Ew jî hevalê xwe dibîne, ew jî dinyayê dibîne. Vê cara bê min, tu ji nixwe çêkî. Me hêvîkar e ji Xwedê ye, çi sergî tengî de Xwedê lê bike fireyî. Ew jî tiba. Mesela müşkila müşkila çavê min jî mesela ev jî aqek pîşa min e mesela çavê min jî yani ez dixwazim mesela hema çavê min vegerabana pîşa xwe dîtiba em karî bi halê xwe herim û werim ama bas bû. Û tiştî dijî aqlî dijî hingî beriya niha pîşam de hebûn. Mesela min ya ber sikerî. Mesela min wextê ez ketîm ber zewacê ez behsa keçikekî dikir ehlê wê nedidane min. Çima digot sikerî ber. Min hiş xwedê min hiş keçika kir di emrê xwe. Xwedê ehlê wan nedane. Xwedê yek jî ehlê wê ciyayê wê xwehê wê nedane min. Ya dîtir jî bavê neda. Çima ev sikeriya hev yanî ji ber vê sikeriya hev yanî xelkê nedida. Xelkê digot wela mesela sikerî pere zarok jê çênabin. Yanî iştixalî xelkê xelk xelk diştexilî. Mesela ehlê wa pê dihisa digotin qey rast e. Mesela digotin nexweş e belkî sibin ger bê jinê xwe jina xwe yekî. Xelkê nedida. Ev aqil bû pîşan dida. Tu çi dixwazî bêjî kesê ku niha dengê te dikin? Kesê ku niha li te guhdar dikin çi hêviyê te hene? Di hêviyê min hene, hêviyê min hema ez gurçikê deyn û tiştekê dî nabim. Hema gurçik danîbim ji heyata xwe. Hema her tebîî ne ez nika bes hema ew gotî ji tinehî çêtir bana. Bela xesîl wê ji min vebûba ehlê min belkî hîdê hew min re ezbî bana. Yanî hema hema gurçik min danîba bes tenê. Belê em gelkî spasiyê te dikin Mesûd ku te derfet dayê me em derbasî mala we bibin û em bikaribin va êş û zehmetiyê ku tu dibînî em ji guhdarên xwe re bînin ziman û em bi hêvî ne ku rewşa te baştir bê û xweştir bê di rojê de. Ser çavê min xêr û silamet hûn ji wê dê heta vê dê ser çavê min hatîn. Spas em careke din jî spasiya te dikim. Em gelkî spasiya te dikin Diya Mesûd ku te derfet dayê me em derbasî mala te bin ku em bikaribin va êş û zehmetiyê ku kurê te dibînî û tu dibînî em ji guhdarên xwe re bînin ziman û em bi hêvî ne ku rewşa wî baştir bibe. Ay Xwedê miradê te bike hele û sehle ser serê min ser çavê min ji wê dê heta vê dê ser çavê min hatî bi xêr û silamet Xwedê miradê te bike û îşallah Xwedê Tealê mezin silametiyê bide hemî nexweşa û Mesûdê min jî tiba û Xwedê Teala alîkariya hewe jî bike û ya me jî bike û ser serê min ser çavê min xêr û silamet. Spasiya te dikim. Belê guhdarên me bi vî awayî em digihin dawiya xeleka xwe û em hêviya silametiyê ji hemî nexweşan re dixwazin û ta em biçin şûndîwarekî ji azarên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.